جرێکێکی خاف ویدێریە vêkin bilezînin Ji poşta kilit kiriye. ji bo acizkirina te ez lêborînê dixwazim lê ez xemgînim ku di van şertan de ev tiştekî bi venêve bû dihê hevalin û em herin cara didiyan ev ji xeza başûrê me xilas nebe Ji kerema xwe re seniyekê ev zûr ketiye jî û xizmetkarên min delê bixebitin ku we bidene sekinandin ez ne berpirsiyarım Ji bo tiştan ku bibim çetir nebe ku ez bi verebim ez benî na ji bo wê hevceyê tu neyxanim ez esira we me nevîsa çawa dikarim birevin ez hîn nizanim xanim lê korsanê rêş jinan rehîn nagire nexwe li bin pêşa wan wê dişêre û ne jî wan ji xwe re dixe mertal bi xatirê te tu cemerekî û ez azadiya xwe deyndere temel Gelin muhafızan paşva ve kışın adir nekin Daviye da jî me jinekî ji xwe çêtir dît em hirmetê ji we re dibêjin madam em paşva vegerin li pişt qonaxa valî ev tirsonek nikare ji me bireve bikin bilezînin xwe bidinê diwaran Amade bin eri. Bilezînin Yara! Yara! Yara, çi bû bi te? Çavên xwe veke yara. Kaptan, kaptan. Hayş xwe hebe. İntikam. Kabila min, intikama min hilde. İntikama kabila min hilde. Ez dikarim bihî bimrim.
یارا از عهد دکم که از انتقامات نهیل مرده. موکو کاپی خو آماده بکن. دهی لدومو ورن. بیجی هر بیجی قرصان رش لبشمه اریش. مرحبا گرامون چواده چه؟ باشه وان گوک مریه. evde بهوره که خف را روی. امی بی پیدا بکن. تونه اکو او بکاره برابه. از اندر لدگرم. ویسا تو خویا کو ابل لاس جوان دران رویه. واک. واک. قالوا لك دريا لهر قنجو قلار نيري ابنا لبرا حیا امی پیدا بکن امید قناخ ایدا اوده به اوده لی بگرن. اک قبطان بند قناقی هر اوده لهر قنجو قلار نيري ابنا برا. از باور ناکم ما اون داکر. دوی امی ببینن لید بیکو او چوبکو. که هنجه من بپرسن دبی که او پاش وگریا به چما مالا کونتس لما او دوستی ویه؟ لگور میجی دوی تخمینا موکه هلدی بر چاوان قبطان؟ هری او کنتس خول عالیه من نشانده کایم هرم بنیرم موکو. کرم که جبو تنامه که یا خانمامن؟ جیکه؟ از نزانم خانمامن قبطان جمن خواست که از وی بلمته. Hunduzlarının kauçu dıkın. Demir lesbi sekinin. Hınçı dıkvazım. دنگی خواه نکه انده خجین خرابه لور بسکنن. به صندوق پاش و ببن. لیاز بنی قبطان اسپانیول دوی خانیه دادجین. او راسته لیو جبو من بونه هوال. بله اب تشتکی ده نه. کنتس Spaz dıkım ağayımın. Tuatı ver jibo ku Van Gold'u peyda bıke. Ez ne hakkım? تو به حقی
و ez bawer dikim ku tu dizanî ev li ku ye kontes. Ji kerama xwe re bixune. Sibe ez ê hema bir gemiye bir rekevim. Bi rêkeve dibêje ka biçe ku? Şertan zorda min ku ez bey derengê herîma peravî Floridayê. Ji bo her tiştê ez spasdarim. Ew dîsa ji destê min bi dûr ket. Gotina min not bikin. Piştî çend deqayan kaptan de ji me re bêje ku van gol dîsa reviye. Erê, tu dizanî ka ezgeriya li ku ye Na, kontes? divê hûn Diego Sandorf'u peyda bikin ev hevalekî Van Goldî. Hema gahtariyan dikarî bideve. û ez Sandorfê li ku bikarim bibînim? Dikelaha sen yuan de Louise'de. Pırtışta ye ku ev ji we re bêje. Derbara banî ciwan ya bê navê Hanure. Ha? Bi mucizeyekî ev dijî. Na, ez xemgînim ku ew miriye û heme di rûyê min de. Ev ne mümkün e ku ji vî firtineyê filîtî be. Ji binî na. Sandorf tam beravajiya wî dibêje. Wî ez ikna kirim ku gemiyek İspanyolan ev xelas kiriye. û hev li peravan başûriyan Floridayê dîtine. Divê ez rêyekê bibînim bi vî mirovê re biaxivim. Ez bi awayekê bikevim wî birce ku ketina wî bêîmkan e. Ji kerema xwe re nîveşe ve li kureleyê be. Li vir merivekî li ben de tebe. Alîkariya wî bike Slav Kontes Bernaja. Heke tu ve mesaja bikarî bigînî Diego Sandorf'e hevciyayê te biçî hebe. Ev alîkariya te bike. Divê ev zehf bipere bike. Wisa dixuye te karekê pir baş kiriye. Erê di nêzik te zenginiya Veracruzê di li gemiyan da bên bar kirin. Gramont, Çiye qeptan? ez mecburim bikevim bircî. Lê qeptan ev dînîtiye ew parazgeha İspanyolan yê herî asê ye. Ew nemimkin e. Rêkê em têxine hundir tu ne ye. Tu nikarî li derî bixî û hêvî bikî ku derî ji me re Ez bi veke. avayekê bikevim hundir bi rêyekî. Ez hêvî dikim ku tu jî awayekî fikra xwe biguherînî. Lê heke heya şefaqî tu paş ve venegerî. Em hemû em ê êrişê bircê bikin. Nam birza Gramot. Ez wî naxwazim. Ez li te qedexe dikim ku tu wî rîskê hilbigirî. Tiştê ku ez ji te dixwazim ji Mirza Morgan re bêjin ku bila heye heftekî keştiya Semê ji pozê dûr bisekinîne. Eger ez venegeriyan bila li du qedera xwe here. Ev fermana te ya pêşîne ku ez mecbûrim îtaat bikim qeptan û heke ji bo serildana min qerar bidî tu dikarî min dîreka gemiyê ve dalqînî. Ez carekê din jî bêjim ez benî. Heke tu talûkeyê de bî ji bo xelaskirina te orduya İspanyollan hemû nikarin pêşîl me bigirin. Ev e qeptan. Ku tu ji min re xizmetekê bikî ez azadiyê te û 500 zêr bidim te. Kerem bike bêje ez Pedro me dibin hizmetê te me. Tu Diego Sandorf'î nas dikî? Ev merivê serekiyê waliye her kesî wî nas dike. Ez ji te dixwazim tu demeldest biçî îskeleya San Juan de Luzê û vî nameyê bidî Senyor Sandorf'ê. Jê re bêje ku ev ya Kontes de Bernajoyê ye. Hege tu ji min re îhanetekî bikî ez de êrişa bircê bikim û her kesî bikujim. Te fehm kir? Ez her gav azadî û pereyê ji mirinê çêtir dibînim ez benî. Qerarekî meqûl e merivê min. Li emin be ku em lê du tebin li gor wê ha. Ez ê li keleya rojhilatê bim.
ازم ازبنی پدرو. Te senyor Sandorf dit û te mesaja kontesê dayê. هلبت قبطان از son دخون. Bersiva wî çi bû? problemek heye û ev li kêle hêlebend ate. چایە ji bo çi ev bi te re nehatevir Komandar ferman daye ku tu kes nikare ji bircê derkeve. Senyor Sandor jî nav da. û tu bi diqat tevdigerî ku ev ji te bi guman nebe newsaye. Na qeptan, min jê re gotu ku hevalekî kontesê yû İspanyolî. Gava ku min axaftina xwe pêra temam kir tu yê azad bî û perê xwe bi hilbigirî. Bisekine kaptan. Gava kutu nerdivene ve her kişi dibe ev kapı babaran. Pedro pêşiyê te Başa hilkişiye. qeptan. bisekine qeptan ez û Roger em pêşî fir bidin biçin û bibînin ka çi diqevîme Qeptan were jorî li van derena sakine Başa qeptan, ev eve. Tu hevalê kontes de bernejoyê yî? Erê ezim. Malkariyê te bikim senyor? Li gor bihîstina min agahiyên te derbarê qîza walî Vaguldan de heye. Ku ev anha dijî? Ev tê vê meaneyê senyor. Tu hevalê gol dî ji bo wî tu heya li vir tê û pirsa qîza wî dikî. Du me berî deryawanekî bi nûçeyan derbarê hate ba min. Got ku van li dor 6 mîl jî Marakobaya dûr ev dîtin. Oh. Jê bisekina bila here ev av û pêlên wê ji me pir dijwar e. Ew bu hefteyan berê bûye. Berê ku ev deryawana xelas bûye. Tu dikarî hinek agahdariyan temam kir bidî. Wan ev tam li ku derê Floridayê dîtîne? Deryawan qet neçû Floridayê. Ew li wan deran nas nake û nikare tiştek bêje. Spas, ez ji te re minnetdar im. Tiştek nîne senyor.
بخاطری te. Oğur be senyor. او اسکر لکویه هدرو Li jor li ba kelê newsa. Wî pîsê em xapandin. Wî bî temamê ez dame bawerkirin. Wî wisa bi heves alîkariya me dikir ku gumana min qet jê çênebû. Ana ez emînim ku wî agahî dayê İspanyolan û xanê çimare kiriye. Ku nerdvenê bibirin ez nikarim bifikirim ka li jêrê çi bê serê me. Rêyê me tenê ev e ku em paş ve hilkişin jorê bilezînin.